Dûrbînên xeman. Li her parçeyên cîgehê laşek min qutkirî heye. Laşên bê xwîn, çavên bê hêsir, dilên bê guh, gewdehên bê damar, mîna zarokên bê mal û şevên bê stêr, neqşa hêsrên min li findan digere. Niha di vê gavê de wekî sala par an sala berê an jî sala bê pirin ji hevketî di nav hizrê min de disotin. Cêraxin kevin çîrokên min in. Cixareyên vemirî pêşgotin ji êşên min in tozgirtî re. Beramberî te çavên min bi dûrbînên xeman li te dinêrin. Gurçikên nalînên xav dihêrin. Ji çavên te kûrtir tiştek nîne, dema ku ewrên tarî di çavê min de nêçîr dikin û min ji deştekê ta deştekê vediguhêzin. Û ez jî û ez jî di nav bayêriyan de digindirim, zivistanên te direvînim. Di adarê de biharên te ser agirê giyanê xwe dikelînim. Rêwî me, rênas im. Di giyanê te de min rê winda kirin. Karwan li pey min winda bûye, berf jî dibare. Weke zinar ku ji ezmanê were xwarê. Wekî rûndikên girs û tirsdar dikevin. Çêja evîna te wek libê zeytûnê tal e. Bêhnvedana min li gel te cenga dil û hizr e, ey sirûda êtûnê bi min re be. Mîna ku tîrêjek şerê tariyê bike. Bi gurmijê lêvan û bêdengiyeke har. Tenê siha te niha. Baskin xwe li ser şeva min e lal da dideyne. Tenê xêzên peyvan derdixîne mîna yekêneyên bîranînan. Her tişt xewn e û va ye. Tu xewneke zindî, ava xatirxwestinê vedixwî û dibêjî ev me ye. Ji bîrkirin hogir e û tenahî dagirker e.